Û ew nerêkxistin û neyasayîbûna di mûçeyê wergirtina mûçeyê de bihête dirustkirin û tertîpkirin. Baş e. Eva em dibînin a hejmareke li ser şaşeyê ew şîmpenceyeke ew kesên yên ku bayometrî kirîn şîmpenceya xwe li cem hikûmetê hiştine ku em mûçeyekî werdigirîn ne zêdetir yan jî dibe zêdetir bi awayeke yasayî. Mûçeyên Herêma Kurdistanê ku bayometrî kirine di derdorên 702 hezar û 909 hezar kesan dane ku yên medenî, leşkerî, polîs jî digel hene. Baş e yên medenî ku dibin 430,231 kes bayometrî kirine ji fermanberên medenî ne. Yên polîs di nava bajaran de 54,699 kes in ku bayometriya xwe encam daye, navên wan hatine yani daxilkirin bo nava sîstema bayometrî. 217,000 jî wan kesan e yên ku bi leşkerî hatine binavkirin û sîstema bayometriyê ji encam daye. Hiştan kes mane ku hindek kes mane ku bayometrî nekiribe û her di qalibê fermanberiyê jî dane. Baş e. Di pişt vê re yanî hiştan eva ku em dibînin 702,000 kes ev ne sercemê giştiyê wan kesên moçexor ev e fermanber in yên ku bi temamî moçexor li Başûrê Kurdistanê em dibînin yanî milyonek û 205,000 heta milyonek û 250,000 kesan ku bi berdewam serên hemî ma moçeyê werdigirin. Yên ku evên me nûke behs kirîn ji şaristaniyê û leşker û polîsan ew 58.3 ji sadê dibînin li ser ekranê hîn dibînin li destê rastê dawî bazneya ku hatî diyar kirin 58.3 ji sadê temama pêkhata mûçexorên Başûrê Kurdistanê pêk tînin. Ew hejmara ku me gotî 702,909 fermanber in ku mûçeyê werdigirin di rêya bayometriyê de baş e cuda ji vana me kesên diyên heyîn xanenişîn in ku ew dibin 20.4 ji sadê ji temama mûçexorên Başûrê Kurdistanê û bi qasî 246,269 kesan hatine tomarkirin û mûçeyê xanenişîniyê werdigirin. Ew kesên ku mûçeya şehîdiyê ji wan re dihête dan, êca çi keseke nizîk wî be yan warisê wî be ku warisê şehîd be diçe mûçeyê şehîd werdigire, ew bi qasî 96,937 kes in ku dibin heşt ji sadeya temama mûçexorên Başûrê Kurdistanê. 13.2 ji sadê ew kesên yên ku civakî ne û mûçeyê civakî werdigirin ji kem endaman û kesên din ku bi qasî 159,158 kes in. Ev ew kes e yên ku li sîstema bayometriyê û mûçexor bi giştî digel fermanberan mûçeyî ji hikûmeta Başûrê Kurdistanê werdigirin. Baş e. Li van kesan hindek kes hene ku du mûçeyan werdigirin, dibe ji du mûçeyan jî hindek car zêdetir be bi gotinên wan kesê ku haydar in li ser mesela du mûçeyiyê. Ev kesên hûn dibînin, ev ew kes in yên ku du mûçeya werdigirin. Bes çawan du mûçeya werdigirin? Xwe merc nîne hemû kesekê du mûçeyê werbigirît, ne yasayî bî. Dibe kesek zîndaniyê siyasî be û fermanber jî be li cihekî. Dibe kesek mamostayê zankoyê be û di pişt re jî kemendam be yan jî warisê şehîdekî be û mûçeyê şehîdî jî werbigire. Ya ku em dibînin a li sercemê giştî 61,961 kes, Yanî nêzî 62,000 kesan du mûçeyan li Başûrê Kurdistanê werdigirin, yên ku şehîd in 24,632 kes in, yên xanenişîn in ku li aliyê çepê yê ekranê diyar e 4844 kes, li binî diyar e ew kesên ku fermanber in û du mûçeyan werdigirin 17,641 kes in, kemendam jî 14,844 kes du mûçeyan werdigirin, lê li serê li manşetê diyar e merc nîne ew kesê du mûçeyan werdigire mûçeyên wîn her du ne yasayî bin dibe yasayî bin yanî di qalibek û çarçoveke yasayî de bin. Baş e. A me behsa hindek hejmarên gelekî giring û hestiyar kirin. Înca hîn careke din bizivirine cem min di rêya vî dîwarî de em ê hêjta zanyarên hûrtir bidene we bizanin kanê li ser mûçexoriyê bi giştî çawan rewş derbas dibe. Ev a ku em dibînin ji manşetê çi diyar e? Pêkhateya mûçeyan li Herêma Kurdistanê ku pêkhateyeke giştî ye. Yanî ew kojmeyê ku salane û mehane li Başûrê Kurdistanê dihête xerickirin bo pêdana mûçeyan ku erke li ser milên hikûmetê û vî erkî bargiranî bo hikûmetê dirust kiriye di rewşeke darayî û aboriya ku niha hikûmeta Başûrê Kurdistanê û hemû Iraq tê de derbas dibe. Hejmara metirsîdar ya ku bo bo hikûmetê bûye bargiranî ev hejmare ye ku 755 milyon dolar mûçeyê mehane ne li Başûrê Kurdistanê ku divên bên parvekirin li ser wan kesên ku mûçeyê werdigirin. Kî ne? Mûçeyê serekî ku ev e mûçeyeke resmî ye ji her fermanberekî re dihête dan dema ku yekem car dihêtin. Em jê re dibêjin mûçeyê bineretî, mûçeyê serekî. Ew mûçeyê ku bi resmî dihête dan dûr ji dermaleyan. Ku ev e sabit e, 250 milyon dolar bo mûçeyê bineret diçin li Başûrê Kurdistanê cuda ji dermalayan ku em ê niha behs bikin. Bo dermalayan ku di gel mûçeyê bineret de gelek care mesela bawernamê ye, mesela rewşa xêzanê û endamên xêzanê, mesela dûrî û nêzîkiya cihê karî ye, ev dermaleye li ser metirsiya karî û zehmetiya karî dihêne biparvekirin bi rêje ji sadê ji mûçeyê bineretî. Heseb bawername û zehmetî û endamiya xêzanê, ew jî dibin bi qasî 355 milyon dolar ku bi hev re ev dibin mûçeyeke temam yê fermanberek yan mûçexorekî. Di pişt re me 150 milyon dolarê diyê hey, ev e mûçeyê xanenişîna ye. Ew kesên ku ne fermanber in di dewamê de û karî de nînin, lê xanenişîn in, berî niha kar kirine yan jî berî niha bi yasa hatine xanenişînkirin û ew mûçeyê xanenişîniyê werdigirin. Yanî pekêca her sê cûre dermala û xanenişîn û mûçeyê bineretiyê ku li Başûrê Kurdistanê tête dan, dibe 755 milyon dolar. Hemî mehekê divê hikûmet serf biket êca ji kî ve bînît, divê mûçeyan bidet. Ev e xwesta mûçexoran e û mafekî wa ye. Baş e, me behsa dermalayan kir, me got 355 milyon dolar yanî dermala ye, divê hemî mehan li ser mûçeyê bineretî bihête biparvekirin li dîv sîstemeke diyarkirî. Ev 355 milyon dolare dibine dermaleyên cêgîr me hene 90 milyon dolar ku ev e sabit in, nayêne guhartin, her kesek ku ku hatibe Damezrandin weke fermanbereke resmî, ev dermale sabit e, nayê guhartin li ser meseleya bawernameye yan li ser meseleyeke din e. Lê me dermaleyên din jî yên hene ku dihêne guhartin, ew jî bi qasî 265 milyon dolar in. Ew jî diyar e, ew çawa dihêne guhartin, bo nimûne kesek fermanber e, ne xêzandar e, di pişt re dema ku dibîte xêzandar, dermaleyên wî dihêne guhartin. Kesek Fermanber e, ne xwedî bawername ye, lê piştre dema ku dibîte xwedî bawername û bawernameyên bilind werdigire, dermaleyên wî dihêne guhartin, hindek dermale jî hene ku cêgîr in. Baş e, ev e zanyariyên din e li ser meseleya ça, li ser meseleya ku çend cûrên fermanberan hene, ji pileyek û du piley Yanî pile bilind ku em dibêjine pile bala û heta tu gehiye pile de. Çawan hatine bi parvekirin sercemê giştî yê mûçexorên Başûrê Kurdistanê, çawan li ser van pile û xalan hatine bi parvekirin. Ya ku em dibînin pile bala, pileyên bilind yên ku li astê bilind mesela mûçeyê werdigirin me hey pile bala jî me yê hey A û me yê hey B. Yên ku A 306 kes in, Mûçexor in, fermanberên pile bilind in. Di pişta me yey her pile bilind bî 1527 û ev mesele berdewam e bi rastî jî yanî ha bi vî awayî hatiye biparvekirin mûçe û mûçexorên Başûrê Kurdistanê li ser pileya bala ey heta ku tu digeye pile deh. Baş e. Ya ku serinca me dikêşîtin a li vêrê em dibînin 115108 kes Di pile heft de fermanber in ku ev e pileyeke taybet e, mûçeyeke derdorê naverastiyê heye û li vêrê hejmara herî mezin li vêrê hatiye tomarkirin. Di pişt re jî me pile heşt ya heye ku dibe 105,000 ya bi xala sêyê dihêtin ku hejmara herî zor ya fermanberan digehine wê xalê, ew pile şeş e ku dibin 102,000 kes. Di nêvbera pile bilind Û heta pile deh de ku ew kesên taze hatine damezrandin yan pileya damezrandina wan ya herî kêm e yan nû e, ew dibin 85,000 kes. Baş e. Ev ne ku çaksazî divê tê de bihête kirin. Yanî ya ku herî serekî proje yasaya çaksazî dema bûye yasaya çaksazî, yasaya çaksaziyê duh çûye warê bicianînê, Beşek ji wê meseleya mûça ye. Yanî beşek ji wê ev zanyarên ku hîn li ser dîwarê dibînin, hindek ji van kes û fermanberan dihêne tertîpkirin yan jî dihêne careke din sexbêrkirin û çareserkirin. Ev ve dihête çareserkirin li ser çi esasê? Li ser esasê ku du mûçeyên neyasayî be yan jî dabeşkirin û biparvekirina şayiste û dermaleyên mûçeyan bi neyasayî yan jî bi nedadperwerî li ser vê lîstê ev yasa çaksaziyê diçe biwarê bicianînê. Ev fermanber û mûçexorên Başûrê Kurdistanê ne bi taybet jî fermanber ku li ser van xalan, li ser van şêwazan hatine biparvekirin ji pile bilind heta ku pile deh.